Dem baş. Demê te baştir û xweştir kekê çiyayî çawanî başî? Demê te baştir û xweştir biten xîşka berêz tu çawanî başî? Welleh guhdariya dengê birayê min çiyayî programê te û mîhmanê te em gelek û gelek baştir lê hatin. Dest xweş biten belê fermo. Belê destpêkê jî dest xweşî bo te û programê te û mîhvanê te bi rastî nizanim çi peyvê hejî te û programê te bikim tu ji wê peyvê û mîhvanê te ji wê peyvê mastire. Dest xweşî dubare bo te û bernamê te û bernamekê serkefte dixwazim înşaAllah vê xelekê bêt hîç tayê serkeftî tirê bi. Bijî dest xweş her sax bî. Belê Evîn Hirorî gel te ji Sêmêlê bi rêz û silav e. Evîn Hirorî ji Sêmêlê. Belê ez. Ê Evîn Hirorî. Ez dest pê kir bi navê hemî berwariya bi xêr hatina mêvanê te dikim û taybetî xelkê Sêmêlê jî. Gelek spas ez jî bi navê hemî doskiya bi xêr hatina te dikim. Gelekî sax bî kekê çiyayî. Belê rastî nizanim ez Ti peyvê hejî bikim ew ji hemî peyva me sir e ku ev rike rewşek de malê dime ku min bûye mîhvanê te destxweşiyê lî dikim û min çend pirsiyar kenkekî çiyayî. Êh. Pirsiyara min ya êkî kî bû palderî bû bi palder bûyî ku ew bişê stranê bêjit û piştevanî serekî kî bûye Belê. û çend hez strana filklorî bi rastî kekî çiyaye ez hejîker im êk ji hejîkerê strana filklorî me heger hat û Parçek ji strana filklorî got heger neşiya ji stranekê her bihîkekê çiyayî bo min û hemî xelkê Sêmêlê dubare rêz girtin bo te û demê te. Gelek spas, silav û rêz û rêzgirtin arasteyî te û malbata te û hemî kes û kar û hevalên te bin. Em hêvîdar în ku tu berdewam bî Evîn Xan Sêmêlê di gel me de. Lana dibêjitin dibît bi rêka. Hunerî bigehîte hemî armanc û hêviyê dixwe. Belê. Spasiya wan hemî hevalatiyên ew telef peywendî bi programê kirî. Bi rastî sebaret pirsiyarewên hel welatên heke em bên û sehkêne welantê welatên biyanî ji derve niha stran gotin û huner û her hemî hemî corê dixwe ve yê dibûyne yanî corekî wekî paşerojê berhem înanê. Bes li Kurdistanê hêşta li min were ku dest pê ke û Û ez çavekê geş sehtiyemê piştî vebûna van dezga û televîzyon û ev tiştê belavkirina kompaniyê hunerî min bare dê ev tişte peyda bîtin înşallah. Panahiya Xwedê. Me pisyara dîtir jî em dê araste keyn lana netirse ji ber ku me ew pisyar kiriye di rêzê de. Me ew pisyar kiriye di rêzê de em Xwedê ji diyarî keyn. Bes nizanim her wekî te zanî ku em dê vê pisyarê jî keyn. Evîn Hirorî ji Sêmêlê gotî palderê wî kî bûye? Belê, bi rastî palderê min ji destpêkê yanî her mala min bû her du birayê min Nîwar û Milet û birayê min ê dî Bextiyar ew jî li Swîdê li Defmit jî tin û ez bi xwe jî yanî heke tiştek tu bi xwe yanî te te hejêkirin li ser nebîtin tiştek di nav xîna te de nejîtin stran çunkî tiştekê ez dibêjim wekî tiştekê ruhanî ye di nav mirovî bi xwe de dijîtin. Hejêkirinan bo stranê û bo hunermenda û ez pal dame hindek ez bime stranbêj. Belê dest xweş bidin. Çend tu heş filiklorî dikey wekî evîn bêjitin? Walla filiklor pênasa her miletekî ye û ez li wê bawerê me ku çi milet nînin filiklorê xwe ku filiklorê xwe bi ser dikevin û bes pa ez dibêjim yanî Bila mirov ne bes tiştê folklorî bi tenê çêketin û bimîn te bi dî folklorî ve. Yanî folklor rast e ku rewa rîşalê strana kurdî ne û folklor tiştekî wisa ye bêguman ku mirov xwe jê bêbihar neketin. Bes ya baş e jî ku mirov xwe piçekî girê de strana serdemî ve da genc û lawên vî vî wextî û genc û lawên ev ê li Ewropa dijîn ku bi xwe ve girê detin. Belê. Belê. Diyar me neh terakên stranayê tên. Digel straneka dîtir jîk êkane te gotibû bo cara êkê ya ji min ve. Belê, çi bikem yarê. Çi bikem yarê. Belê. Heger em biçin her êk êke tu navê wan yên tiraka bêjî û azad danin te ser êk êke da ku ew guhdarên bo nimûne heta niha berhem bi dest neketî yan jî negihiştî berhemê bikiritin heta di mahiyê da guhdariyê biketin. Em ewlîka guhdariya kîj tirakê bikin? Strana êkî em Tiraka êkî em Tiraka êkî em diçin. Peyvên mamosteyê berêz ku misaleke taybet heye bo mamoste Muhsin Qoçan û awaza xanim Rondik bo Mernê. Belê. Em biçin guhdariya parçekî stranê bikin. Barûrên eşqê em ên dîn kirîn, kirîn perwane. Dafirîn Marovên eşqê em ên dîkirîn Kirîn perwane xewna dafirîn Berev aşûpa û efsana birîn Berev aşûpa û efsana birîn Marovên eşqê Marovên eşqê Marovên eşqê em ên dîkirîn. Belê ev e barovên eşqê bûn ji peyvên hunerme hozanvanê xoştivî Mihsin Qoçanî bûn û awaza Rondik Bamernî bû û bi dengê hunermendê dengxweş Diyarê Kurd ya hatiye gotin. Em dê du peywendiya wergirin. Elo dem baş. Hêla jimare êk, 761 45 83. Alo. Belê fermo. Hela birayê çê baş. Gelek spas xişka berêz. Ez destxweşiyê programa te dikim. Destên te dixweş bin gelek spas. Xişka Leyla Mizîrî bi rêz û silav al gel birayê Belê Leyla Mizîrî. Ez dixwaza lêborîn nekem wate em dekem telefon nekirî ve çend egereka. Belê fermo bi xêr hatina te dikin ku te peywendî bi me kiriye ve carek dîtirê. Belê gelê me. Ê Leyla. Leyla. Ez destxweşiyê li hunermendê te jî dikim. Bijît sax bê. Û nivîsyarek we jî. Ê. Kengî wî dest hunerî kiriye sala çend e? Kengî dest bi hunerî kiriye. Belê û heke straneka jî dilê wî jî heke hûn me bêjî. Ê Leyla dê trakên diyarê Xwedê hez ket em dê hewl deyn ku hemiya bi cih înîn. Daxwaziyên hewe yan jî ki ew trakên wî yên strana berhemî pitir em dê deyne diyarkirin, ronkirin û pêzanîn we li ser berhemî hebin. Em dê pitir giringiyê vê çendê deyn Xwedê hez kir dê we guhda dê we gul hemî stranên diyarî bitin. Belê. Belê Leyla. Dubare destxweşî li te dikem. Rêz û silav taybetî bi hemî karmendayê me, taybetî bi te û gelê me. Gelek spas, gelek spas bo pişikdariya te. Elo. Dem baş bilbilê berweriyê çanî baş Demê te baş bitin xîşka berêz her sax bî hêjayî. Welê destxweşiyê li te programê te dikim rêzxan kes bi te û stafê programê hene te xweşhal bû min ev rike beşdarî programê de kirî. Gelek spas bi xêr hatina te dikin ku te piçikdarî digel me de kirî. Fermo. Gelek memnûn her salên va tu dê min yasî yan ne? Wellahî çi bêjim. Dengê te ne xerîb e bes neşên bêjim ka kî ye digel me de ema eger tu pişê xwe bide Yasîn baş e. Belê hevala ku me evînderê te ez Lêlaf Asley dike te de rêz û silav. Belê Lêlaf xêr hatî Lêlaf. Gelek memnûn her salî destxweşî li programê te dikem ji dil û can bi navê xwe û bi navê hemî hevalê xwe ku me evînderê te ez li Elî Perîşan û Newzad Duzkî bi xêr hatina hunermendê hewe dikem. Her sax bî bijît ê Lêlaf. Rastî rêz û silavên Newzadî jî wê bi Elî Perîşan bi xwe qebûl bikin ku neşiyan beşdarî bikin ji ber hindayê gerim. Belê. Belê. Dest xweşê li hunermendî dikim, hêvîdar im herê serkeftî bî di jiyana xwe de, ji dil û can bi xêratina wî dikim, hez dikim herê serkeftî bî. Min tenê pisyarek jê heye erê ez nizanim ka ev pisyara jî ji hatiye kirin yan ne, hez dikim bêjîtin erê daxwarê kî ji hunermendê kevn e. Û heta nûke çend klîp hene. Belê û hez dikim strana Barvet Eşqê bo me wisa bijî bê mosîqe. Û heke dinya hûş dike me girt taybet bo her du çavê te Elî Perîşan Newzad Duzkî û Dilşadî û dibêjin Gelek spas, gelek spas bo pişikdariya te. Diyar min bi xwe çi pisyar hêşta ji te nekirîne. Bes Leyla Mizîrî got kengî dest bi hunerî kiriye. Destpêka. Belê destpêkirin min gelek car ev pisyara ji min hatiye kirin. Ez xwe jî wisa îşaret pê dim ku destpêkirin bo mirovî ew e ku mirovekî berhemekî dertêxîtin. Ne ku wextê ka kengê mirovî heşt strane kiriye yan mirovî li kîj salê stranekê li kîrê gotiye. Heke em bên û bersiva pisyarê bidin li sala 2005 min demê berhemînana strana Çipke Miyarê û klîpkirina wê min dest Bîte destpêk bûm bi hunerî û sebare pisyara ew pisyara ew bersiva pisyara Leyla Mizîrî bû xişka Leyla û xişka Lêlav jî got ka tu daxbarê kî ji hunermendî ez gel heş Eyasî dikim Eyas Yûsifî Erosa min çend klîp hene min sê klîpê teyîn belê sê klîp jî hatine tomarkirin.